Astengiya laş nabe rêgir li ber pêkanîna xewnan. Bi van gotinan Mihsinê 16 salî hemû sînorên astengiyê derbas kirine û jiyana xwe berdewam dike. سر مشروعي خو شغلين كتوثيق أعداد توثيق ج أشخاص ذوي احتياجات الخاصة ركا حياتي و جيانا و چلو بردوام دکن و چ مواهبه و هەن و چ کاری دکن. Bi kamereya xwe wêneyan dikişîne û çîrokan belge dike. Projeya Mihsin ya sereke belgekirina çîrokên serkeftî yên xwediyên pêdiviyên taybet e. Ev jî workshopeke ya perwerdeya wênegeriyê ye. Mihsin çîroka serkeftina xwe bi gelek kesan re parve dike. Rastî me gelek tişta zehmet min dîtin ji aliya xwendinê û ji aliya taswîrê de ez misawir fotografî me ji aliya taswîrê de destpêkê zehmetî ser me hebû biraştina kamerê biraştina mueddatê kamerê. Hevalên wî jî bi wî kêfxweş in û ji bo wan Mihsin dibe numûneya kar û karînê. Em her roj dema xwe bi hev re diqedînin. Ev 10 sal in em heval in û em alîkariya hev dikin. Bi gotina wî ew rastî gelek astengiyan hatiye. Lê piştgiriya malbata wî û kesên derdora wî hiştiye ku wan astengiyan li dû xwe bihêle û jiyana xwe berdewam bike. إعاقة د mêjî de ye إعاقة ne di laş de ye. أشخاص ذوي احتياجات خاصة كارن هر تشتي بكن أشخاص تفكير كي كلكي عميق الباوة هي كارن هر تشتي بكن وإعاقة جسدي بيشاوا ناسا كنا مثلا. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo. يعني.